پشتی کو برپرسیارێکی ئەمریکی هەشکەرە کرد کو di demeke nêzik de Amerîka û Rûsya wê li ser rêkeftinekê derbarî paşeroja Sûriyê li hev bikin. Kremlîna Rûsya heşkere kir ku Vladimir Putin, serokê Rûsya û Donald Trump, serokê Amerîka di daxuyaniyeke hevbeş de li ser ji navbirina rêxistina teroristiya Daişê li Sûriyê rêkeftin. Herwiha Kremlîna Rûsya serbar kir ku Putin û Trump di çarçoveya lotka Abik li welatê Vêtnam tekezî li ser parastina serwerî û xaka Sûriyê kirin û daxwaz ji hemû aliyan kirin ku divê roleke erînî li danûstandinên Cinêfê bibînin. Kremlîna Rûsya serbar kir ku her du serok li ser wê çendê rêkeftin ku bi şer pirsgirêk nayêne çareserkirin. Wî berpirsyarê Emerîkî pêştir ragihand bû ku Amerîka û Rûsya hêvî dikin bi baştırîn şêwe li hevkirin di navbera wan li ser paşeroja Sûriyê bêkirin û bi taybetî piştî ji navberina rêxistina teroristiya Daişê. Her wiha wî berpirsyarê Emerîkî gotibû ew rêkeftina ku di navbera Amerîka û Rûsya de tekeziye li ser rêgirîkirina şer di navbera artêşa Amerîka û Rûsya de li wê deverê dike. û her wiha destpêkirina danûstandinên aştiyana yên ku netewên yekgirtî serpiriştiya wan dike tekez dike.